Piştî du berhemên bi zimanê erebî, Selam Huseyn yekemîn pirtûka xwe bi zimanê dayikê çap dike û di vê şahê de îmze kir û diyarî dost û nasên xwe dike. Selam ji gundê Tetera yê bi ser bajarokê Cindirêsê li herêma Efrînê ye û jiyana koçberî li bajarê Tebqa jiyan dike, dibêje, Ji ber siyaseta rejîma Sûriyê ya şofînî li dijî Kurdan nikaribû bi zimanê Kurdî binivîsanda û neçar dibû ku bi zimanê Erebî bixwîne û binivîsîne. Lê piştî ku bajarê wî ji bin kontrola rejîmê derket, xwe fêrî zimanê Kurdî kir û yekemîn pirtûk bi Kurdî nivîsand. Ji xwe ez ji salê 2014 de dinivîsînim bi Kurdî. Ji ber berî wê bi qedexe bû zimanê Kurdî, me bi Erebî dinivîsand, perwerdeyê me hemû bi Erebî bû, her tiştî me bi Erebî bû. Hinek nivîsên me hebûn weke helbest û tiştên wisa me bi Erebî dinivîsand lê dema şoreşê dest pê kir li Sûriyê û derfet çêbû ku em bi zimanên xwe bixwînin, fêrî zimanê xwe bibin êdî min dest bi nivîsandina bi zimanê Kurdî kir û ez fêrî zimanê Kurdî min dest bi hinek helbestan kir, min hinek helbest nivîsandin. Di wê demê de hinek pirtûk min çap kirin lê bi zimanê Erebî bûn mixabin. Du roman min hene, her du jî bi zimanê Erebî bûn. Ev pirtûkê min sêyemîn e lê ez weke kes ez dibînim ev pirtûkê min yekemîn e ji ber bi zimanê min e, zimanê dayikê. Hinek kêşe hebûn di destpêkê de dema min dinivîsand te dît hinekî zor û zehmetî mirov dikişîne dema nû fêrî zimanê xwe dibe xwendinê û mirov nexwîne jî hejmareke baş ji wêjeyê nexwîne nikare di wê beşê de bixwîne. Selam ku berhema xwe yekemîn çîrok in ji bûyerên Efrînê ne. Û di bin sernivîsa sêdarên bajarê Sîwî çap kiriye ji bo Dengê Amerîka dibêje, Ji ber ku ji çûkaniya xwe de li dibistanê û zaningehê tenê bi zimanê erebî xandiye gelek zehmetiyan di nivîsandina zimanê kurdî de dibîne û dide xuyakirin ku kêşeya pêşxistina zimanê kurdî kêmbûna berhemên bi zimanê kurdî ne û pêwîst e perwerde û ragihandin bibin alîkar ji bo pêşxistina wêjeya kurdî. Yek jê tunebûna pirtûkan berhemên zimanê kurdî. Dema ez weke hezkiriyê xwendinê me, dema ez di destê xwe de pirtûkên kurdî nabînim yan jî pirtûkên balkêş, ez ê berê xwe bidim zimanên dîtir. Ez ê berê xwe bidim zimanê erebî yan jî zimanê îngilîzî, zimanê dîtir ku em wan pirtûkan bi dest xwe de bibînin. Yê dudiyê di perwerdeyê de pêwîst e perwerde Tekez tekeziyê li ser zimanê kurdî û giringiyê bide zimanê kurdî yê sisiyê ragihandin e. Ew jî ragihandin gerek e tekeziyê û giringiyê bide zimanê kurdî û hemû derdorê tiştê di derdorê me de bi zimanê kurdî bê wê demê em mecbûr in em jî bi zimanê kurdî jiyana xwe berdewam bikin. Rêveberên Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê ku ji bo Selam bûne alîkar û pirtûka wî çap kirin û ev şahiya îmzekirinê li dar xistin. Tekezî li ser girîngiya çapkirinê û belavkirina pirtûkên kurdî dikin û diyar dikin ku ew ji bo wê yekê di her boneyê û pêşengehên pirtûkan de berhemên bi zimanê kurdî pêşkeş dikin da ku ew berhem bigihêje hêjmara herî pir ji xwandevanan. Hewldana ku yanî asoyên weşanê û belavkirinê û pirtûkê û nivîskarê pirtûkê û weşanger em bikaribin yanî prosesek nû biafirînin. Yanî ne bi tenê pirtûk bê çapkirin û bavên mistewdeata û xelas bû çîrok ne wisa ye. Yanî siyaseta belavkirinê. Hewldana vekirina asoyên xwendinê, hewldana ku ev berhem bigihêje destê xelkê. Yanî îro mesele wek nimûne li Kobanê pir balkêş bû. Yanî em bêjin ev xelka nehatin ji bo rajin du pirtûkên kurdî bi xwe re bibin malê. Bixwînin nexwînin pirs ne ew e. Pirs divê fêm bikin ku yanî em bibêjin projeya berfirehkirina xwendin û nivîsandina bi kurdî li dar e. Ji ber vê yekê rûpelekî jî bixwîne baş e û nexwîne jî bibe deyne malê pirtûkxaneya xwe yî biçûk, bikaribe sivê zarok mezin bibin di vê kurmanciyê de, mêvanekî wan bê ra ji kitêbê lê biner bê akêyî. Bi wî awayî em dikarin hinekî hinekî ji wê siyaseta ku me digot a belavkirinê pêk bînin. Piştî krîza Sûrî û damezrandina Rêveberiya Xweser, pirtûkxaneya kurdî hinekî bi berhemên bi zimanê kurdî zengîn bû. Lê li gorî rewşenbîran, Hîn pêwîstiya pirtûkxaneyê bi pirtûkên zanistî û ramanî heye. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.